Dem baş temaşevanên hêja bernameya xwarina malê em li pêşberî we ne. Xwarina me îro çêkirina pela ye. Ji xwe çêkirina pela yanî me berê jî carekê çêkirin lê ew dûlme û pel pelê silka di nav hevdu de bû. Vê carê em ê tenê pelê tirî çêkin. Ji xwe her herêmek jê re tiştekî dibêjî. Hindek jê re dibêjin pel, hindek jê re dibêjin sarme. Em ê hîro wan çêkin. Bi xwe çêkirina pela navekî di jî tê lêkirin jê re dibêjin yalancî ew bi xidra tê çêkirin. Lê ez bi xidra em vê carê bi xidra çênakin. Em ê bi goşt û birince û zate Xiradê ku ji bo wê pêwîst em ê pê çêkin. Û bi eynî demê de em ê baskê ferûca jî têxin binî de. Em ê niha dest pê bikin basika bitebilînin. Ji bo hetanî em pela jî hazir bikin basik hinekî tebla xwe bigirê. Em ê niha dest pê bikin wan bitebilînin. Ji bo tebla basika xweyê jê re divê. Û ava becana ye û îsota hûr û bîbera reş e û lêmûn û bîvaz e. Ev ji bo tebla basika ye. Eynî demê de jî nav navka pela de jî eynî yanî eynî biharat jê re dibin lê li ser wê nene zêde dibe û sîr zêde dibe. Em ê niha dest pê bikin wan bitebilînin. Û em ê karê xwe berdewam bikin. Niha em ê wan vala vir kin ji ber eva biçûçik e têrê nake. Em ê dest pê bikin bi qasî kevçîk tije dagirtî xwe yê em ê têkin bi xwe basik bi xwe yê jî me berê şûştibûn. Paqij kiribûn. Kevçîk bîbera hûr em ê têkin û kevçîk bîbera reş. Qasî di kevçî ava becana ye. Em ê niha bîvaza jî têkin nav de. Yanî ji xwe ji bo ku di nav de bimîne û tebla xwe bigire û leymûna jî em ê têxin nav de. Bi xwe yanî bi firikandina leymûna divê goştê ferûca bê firikandin. Ji ber tu bikê nekê çiqasa tu bişû çiqasa tu rixmî ku me bi xayê jî şuştibû illeh jî bêhna ferûcê hey derdikevê. Ji bo wê me bîvaz xist nav da, me leymûn xist nav da ji bo bêhna wê dernekevê. Ji xwe niha waye basik hazir bûn yanî me tebla wê xweşik hevdu dît. Ji xwe çêkirina pela me basik xistinê de lê Goştê pez jî dikarê têxê, sîngê jî, sînga ferûca jî dikanê têxê. Niha baskê me temam in em ê vala vê derê bikin. Ji xwe ev ya li ser zûqa însan dimîne. Hindek kes hene yanî goştê ku dixin bin pela de natebilînin jî ha. Yanî ji ber çêkirina pela bi xwe tebla wê gelek e. Niha cewanê hivan e niha me hazir kirin me tetbîla wan xist nav de. Şixulê saetekê belkî saet û nîvekê heta ez pela bipêçim wê di nav teblê de bimîne wê xweşik hevdu bigire. Em ê niha wê bidin alî û em ê dest pê bikin pela ji xwe pelê tirî divê bê kelandin. Beriya ku tu bê pêçandin divê mera bikelînê û pişt re bipêçê ji ber pelê tirî û. birincê va zû bi zû yanî bi hev re nakelin. Tu bikê nekê pelê tirî hinik qertbûna wê heye ne teze ye. Em ê niha avê têkin. Em ê niha avê daynin ser agir wê kelê bi avê kevê yan wê dest pê bikê bikelê em ê pela bavê nav de. Ji xwe mila niha agirê wê bilind bê ava me kêm e em ê hinek din bavê. Ji xwe em ê li bendê bin hetanî av bikelê em ê piçra pela bavê ji nav. Hetanî av bikelê em ê niha dest pê bikin Birincê hazir bikin, navka wan em ê hazir bikin. Ji bo hew jî hindek di nav teblê de bimînê hevdu bigirê yanî. Ji bo tebla xwe xweşik bistînê em ê niha pela bidin alî û dest pê bikin birincê çêbikin. Ji xwe me gotibû em ê dest pê bikin navka wê çêbikin. Ji bo navka wê te dî goşt me hazir kirî û birinc e. Ji xwe birinc ê Yanî ê kin e, ê top e. Ew heseb yanî rexba însan dibînî ne ne derûrî ê topê yan jî ê dirêj bê kîj kijan kê hez dikê dixwazê wê têkê. Bes ez dibêjim ê top yanî ji nav mihşiya re ê top baştir e. Ji xwe birinc wayê me şixulê nîv saetekê neqeandibû ma paqij kiribû jî me şuştî. Yanî bi xwe ew ser rexba însan dimînê, ser keyfa we ye hûn bixwazin bineqihînin û nexwazin neneqihînin çê dibê hew jî çê dibê. Lê ji bo nav mihşiya neqihandina birincê muhim e. Ji ber nişa birincê pir e. Wextê nişa jî hebê li ser kelê dixebisînê we heb heb namînê. Niha em ê dest pê bikin navka wê çê bikin ji bo wê me nîv kîlo goşt hazir kiribû. Goşt ê pez e lê goştê mirîşka jî yanî xwe sîngiya mirîşka yek dikarê têkê. Goştê pez me li gorî birincê xwe min gotibû bila duhne wa hinekî zêde bê ji ber di nav Pela de duhn zêde bê xweştir dibê, tama wê bêhtir dibê. Ez ê niha dest pê bikim goşt têkim nav de. Niha me goşt xistê û em ê dest pê bikin biharatê wê têkin. Me gotibû eynî biharatê ku me xistî nav basika de em dikarin têkin nav birincê jî. Tenê ji bo basika ew sîr zêde ye niha bi qasî du ser sîr me xistiyê. Hindek kes jê bîvaza jî dikinê, hindek kes sîra nakinê bîvaza dikinê, hindek kes jî her duwa dikinê lê min ez ê sîra bi tenê têkim. Bi qasî di serê sîre me hazir kiribû ku daye ji xwe çêkirina sîra jî hindek kes jê dikutê hindek kes jê hûr dikê pirsgirêk nabe lê ez yenê dikutim. Em ê niha wan jî têkin nav de. Ava bi ecana hew jî bi qasî di kevçiya ye em ê têkin. Bi xwe sîr jî me bi xwayê kuta bû. Yani em ê niha dest pê bikin xwayê têkin lê em hesab bikin ku me berê xistî nav sîra da jî. Em ê niha ava bacana jî têkin ew qasî dikev çaye belkî em kêm bê jî. Em ê niha lê binerin heger kêm bê em dikarin carek din têkin. Bîbera reş ew jî bi qasî kevçîkî. Bîbera reş her kesik bi kar nayînê. Bîbera reş ji ser madê re gelkî yanî giran e. Hindek kes nexweşiya mada pê re heye bi kar nayînin. Û nene esas di dolmika de di pela de ev du kevçî nene ez ê têkim. Û bîber jî te dî yanî heger şixulê mala bê yanî tu zanê bê çiqasa îsotê te tûjin an jî ev di kevçî ne ez ê we jî gişkî têkim. Yanî tûjbûna we jî li gor daxwaza we dimîne. Em ê niha kevçîk xwê jî têkin û me gotibû me berê kirî sîra û em carek di dikarin wê tam bikin û heger kêm bê em dikarin têkin. Dimsê henara jî her kesik nakiyê. Ez dixwazim bi qasî qedehek ê çayê ê çûçik ez dixwazim têkim tama wê xweş dike. Û zeyta zeytûna ew ixtiyara min e yanî zeyta adî jî çêdibê ti têkê lê zeyta zeytûna tama wê xweştir e bi qasî di qedeha ez ê wê jî têkim. Û herî dawî me gotibû ev pelê tirî bi xidra tê çêkirin. Herî dawî ez ê bexdûnis tenê têxim nav da. Yanî ji xidra gişkî te dî bacan dikefê nav da, bexdûnis, bîbaz. Ez wan nakim nav da. Tenê ez ê bexdûnis têkim nav da. Qasî yanî tenê wek xemlikê ne ne gelekî jî. Bi xwe çêkirina me gotibû çêkirina navka wê em ê temam bikin lê ez ê binêrim av dikelê em ê pela têxin nav de û vegerin. Erê wela xwe ji xwe av dikelê em ê niha pela têkin nav de û dest pê bikin navka wê çêkin. Ji xwe niha em ê pela têkin nav avê de me gotibû heger av bikelê em ê pelê têkin nav de vayê niha me pel xistin nav de. Şixulê deh deqa nav avê de bimîne û av bikelê yanî pel bikelin temame em dikarin gazê vemrînin. Ji xwe vayê deh deqe çêbû pel li ser agirin em ê niha agirê wê vemrînin. Û wê di nav ava wê de bimîne û em ê dest pê bikin heşwa wê çê bikin. Em ê niha bexdûniz va bexdûniz me hazir kiribû lê em li benda pela bûn. Em ê niha wê tev bidin lê welleh bi kevçî nayê wî tevdan divê em bi desta tev bidin. Ji ber goşt goşt jî hinekî qalind di nav wê de em ê bi desta tev bidin. Ji xwe niha vayê navka wê hazir e lê me gotibû me xweyê xistibû nav de me gotibû heger em ê tehm bikin heger xwe wê kêm be em dikarin dîsa têkin. Na xawe temam e. Em naxinê de. Em ê niha dest pê bikin pela ji nav avê derînin ji bo hindek sar bibe û em ê dest pê bikin bilefînin we. Ji xwe niha me vaye me pel xistin sênîkê da mila em ê li bendê bin hinekî sar bibe heta sar bibe em ê dest pê bikin basika bisefînin. Ji xwe basik şixulê saetekê hebû me me tebilandî niha xwe şik xwe girtî tebila xwe birî ji xwe re. Em ê niha dest pê bikin wan di binê birûşê de bisefînin. Sefandina basika di binê birûşê de ji bo wextê me pel danîn bi binî negirê ji xwe birûşa me a baş jî biniyê wê qalind e. Em ê niha dest pê bikin wan bisefînin. Heger têrê nekir yek sefê di binî de em dikarin wan daynin ser jî yanî tişt nabê. Eynî demê de em ê leymûn û bîvaz jî daynin binî de ji bo ku pê re bikelî. Yanî em ji nav navêjin ne leymûn û bîvaz ne tenê ji bo ku zenxa wê em dikarin pê re bikelînin jî. Ji xwe niha me basik di binî de hindek danîn lê basikê me zêde ne yanî em dikarin di ser re jî qetikê daynin. Niha em ê dest pê bikin pela çê bikin. Bi xwe lefandina pela jî hindek kes wek baxçik çê dikin. Lê ez ê yanî adî bilefînim. Bi xwe ser lefandina pela jî gelek pirsgirêkê min çêbûn. Ez ê nuh fêr bibama lefandina pela îca ji ca me her şerê me dikir. Min ê dest pê bikira bilefanda û wê bi min re xirab biba. Bilefanda wê min re xirab biba. Îca ca min her şerê min dikir heta ez fêr bûm ku ez pela bilefînim. Me gotibû lefandina pela her hindek bi rengekî çê dikin, hindek herêm taybet wek baxçika çê dikin. Yanî em bêjin wek vê hankî nalefînin. Ez dikarim yekê ji wê jî çê bikim. Ah endek herêm. Ah wa dilefînin. Lê em ê wek vana bilefînin, em ê wek xwe bilefînin. Yanî her herêmek jê re tiştekî dibêjin û bi rengekî tê lefandin. Belê temaşevanên hêja ji xwe niha me pel pêçana wên xilas kir em ê têxin birûşê de. Yanî ji bo kela wê tiştik jê re navê tenê av e. Û xweyê ji zata em niha nakinê ji ber pel ê kesixandîne. Pel berê bi xwayê ne. Em ê wê bikelin pel û dawiyê de em ê xwayê têkin ji ber me xwayê xistî nav nav goşt, me xistî nav heşwa wê de. Em niha xweyê nakinê, em tiştekî nakinê û ji xwe hevna jî zêde bûn em ê van jî daynin ser. Ji xwe niha me sefandina wê jî di birûşê de xilas kir. Li ser pela divê tiqlik li ser hebê. Em ê niha vê daynin ser û em ê daynin ser agir niha. Û em ê avê têkin av li gorî pêwîstiya wê yanî çiqasa jê re divê em ê weqisa av jê re têkin. Em ê niha agir pêxin. Ji xwe niha ev av kêm e, em ê hinek din têxin ser de. Ji xwe waye me niha danî ser agir. Yanî niha agirê wê hinekî bilind bê hetanî dest pê dike hew dikelê. Piştra em dikarin agirê wê kêm bikin. Şixulê saetik nîvek du saet çê divê gerek li ser agir bê ji ber perê reza gelekî yanî kel jê re divê. Şixulê du saeta jî çê divê li ser agir bê. Belê temaşevanên hêja ji xwe me pel danîbûn ser agir şixulê saet û nîvik çêbû bayê li ser agir e em ê niha lê binirim ka çawa bûye. Ji xwe niha waye temam bûye em ê agirê wê vemrînin. Em ê devê wê jî vekirî bihêlînin şixulê deh deqakê em ê li bendê bin hinekî sar bibe û em ê vala bikin. Belê temaşevanên hêja ji xwe şixulê deh deqa em li bendê bûn heta pel sar bûn em ê niha pela bînin û vala bikin. Ji bo valakirina pela jî em ê yanî wek xemlikê bidin wê hinar û bexdûnis û pecan û lêmûn em ê pê bixemilînin. Em pela bînin niha. Ji xwe pel yek û yek em vala nakin em ê yekser vala kin ser sîniyê çêtir e. Ya me hebikî mezin e ji pêne. Ji xwe yanî va xemilandina gelkî yanî jê re navê jî bes ez dixwazim bi vê rengî bixemilînim û wan bi kêfa xwe ne wan dikarin bixemilînin wan dikarin nexemilînin jî. Ji bo hinar jî hinar ya tirş bê çêtir e. Ji ber a tirş tama wê bêhtir xweş e. Ji xwe waye pel niha hazir ine. Ji bo xwarina wê jî di ber wê re merga ku me pê pel çêkirine me hazir kirî. Bi xwe yanî di ber re dew jî çêdibê, seleta jî çêdibê. Lê me tişt hazir nekiribû tenê ji bilî merga wê. Efiyet û nûşîcan bê heya xelekekî din bimînin di xêr û xweşiyê de.